Ew îtarek tehlîlê da. Ême bi îtîbar em kanin bêjin ke encumana Kobanê, em encumana li hinde a Kobanê li hinde Tirkiyê rûniştiye em zêdetirî nêzikî hedes in, zêdetirî nêzikî waqe in. Belê. Tiştê ku zêde tiştê ku em dibînin lihevkirinek çêbiye wextê ku kesên di PYD'ê de derdikevin dibên em razî dibin heta Tirkan heta 5 kîlometre derbas bibin. Ew fehm dikin no Tirkan kê derbas bin ew Amerîkana ji wan re gotiye. Tiştên hay ku ez bixwazim faydê li we bikim, temaşevanê we bikim meselê derbasbûna Tirkan meselek mehsûm e û meselek wê derbas bine û Amerîkan vê meseleyê zanin yanî û heta wekî dibêjin hinek muarid ji me re gotiye wekî heta ku kelef herba alemiyê selse Tirkan derbas bin mecal tune ne yanî. Ême em yanî Tirkan derbas bin wala derbas nebin rejîm derbas be şerqî ferêt ême em li xwe vegerin ji bo çi em wekî bi li hev venagerin siyaseta xwe naguhêrin. Tiştê ku Amerîka terh dike keke kes tiştê Amerîka terh dike dibêjin wekî li Idlibê çawa li Idlibê çêbî ino wê niqat muştereke di neqebê Tirkan û Amerîkanan de çêbibe di bajarê Şerqî Ferêta ê nêzîkî heta 15 kîlometr wê PYD jî muwafeqe kirê li ser vê tiştî yanî ino bira Tirkan derbas bin bira dewriyatê xwe hebin. Bira niqat muştereke bi Amerîkan re hebin. Feqet bes bira îdara me a medenî bimîne û asayîşê me bimînin di hindir bajaran de. Tiştê ku Amerîkanan terh kirî, ez faydê dixwazim li te û temaşevanê te bikim. Tiştê Amerîkanan terh kirî, Amerîkanan gotibû em pêşmergê roj derbas kin, derbasê Şerqî Ferê dikin. Bi îtîbar vana teşkîl nakin eno xeter li ser di herêmê Kurdî de. Tirkan heta niha cewaba vê pirsê nedaye. Bes tiştê hanî ku Niha Tirkan li hember du xiyaran in. Xiyarek wekî yek ê Efrînê ye, ba wekî dibên xeta bê yek ê Efrînê ye û ê din jî ku li hev bikin wê helbet Pêşmergê Roj û Encumena Niştimanî cizek ji vê meşrûê be. Yanî ne meqûl e em jî wekî Efrînê ji xwe re lê binêrin, kesê çekdar, kesê hane ku ji Idlibê û ji Ğota wanî û ji Heleb wanî derbas kin herin bajarê me û tiştê me xeraba bikin. Tiştê ez dixwazim lome bikim, lomê min li PYD'ê ne îro. PYD ji bo çi li xwe venagerê? Ji bo çi dixwaze wî miletê hanî medenî kaşe ser sînorakê û bêje em dijî derbasbûnê re? Ana wextê ku 120 hezar kaş kirine, Tirkan cêşê xwe û hêzê xwe kaşe sînor kirine Til Ebyad û Serê Kanê û belkî yê Kobanê îro gor melumatê giştî min gor xebarê ji me re tênin û li hember Koban jî hinek rakirine yanî. Tiştê esasî, tiştê ku ez dixwazim bêjim, ino wê Tirkan bixwazin heta dawî bi Amerîkanan re bixwazin hev razî bikin û Amerîkan ji gihîştine qenaetekê wê Tirkan derbas bin mecal tune ne. Yanî tiştekî ku em wekî Kek Hesen bira nekevin îtarî nezerî û îtarî tekehanatan, tiştê erd li weqe ez ji te û temaşevanê te re dibêjim. Bes tiştê hanî niha ku bixwazin Tirkan wê bixwazin derbas bin, Bes kesî çi kesî hey di wê herêmê de ê qayîmek qayîmak li cem heye qayî bit metlûbîn Tirkan wana dixwazin û Amerîkana vê meseleyê refet dikin. Yanî gelek umûr me teşa bikin ne ne wekî bes. Ê min li dawê gor gor nêrînê min û gor teweqaatê min ino wê Tirkan mecal tune mecalê ez yanî belkî şeş mehan berê û heşt mehan berê min ji te ji arkê re gotî ji qenala arkê gotî nefsî vê gotinê û ez vedigerim dubare dikim careke di gotî. Vana wê derbas bin mesleha xwe wanî dixwazin, mesleha welatê xwe wanî. Ême mesleha welatê me ji bo çi heta niha.